Vê mijarê digel Doktor Zara Salih akademîsyen ji Brîtanyayê guftûgû dikem. Doktor Zara tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Gava dihî şandiyê Amerîka bo Sûriyeyê dibêjîtin hikûmeta Şamê ya nûke soz daye pêkhateyan biparêzîtin, soz daye gemarûyan li ser Siwêda nehêlîtin, soz daye aştiya civakî pêk bînîtin û Amerîka û hevpeyman jî amade ne Siwêda û navçeyên wêranbûyî li Sûriyeyê ava bikin. Çi pêwîstiya Siwêdayê bi dirûstkirina korîdoreke mirovî di navbera Sûriye û Îsraîlê heye? Belê, silav bo te û hemû temaşevanên Kurdistan 24. Bê guman rewşa Sûrî ji destpêkê de jî plana anîna yanî revand derketina Esed û anîna Heyet Tehrîr Şam û Colanî ku navê xwe kira Ehmed Şera bi biryareke navdewletî bû li hevkirinekê bû. Dora heşt meheyva derfet dane vê desthilatê ku karibê wa şert û mercên ku dabûne ber pêşiya we pê bên lê wa berovajî tiştê kirin komkujî kirin ji aliyê hemû pêkhateya de da. Te dît ji ji sahiliya elewiya dest pê kirin piştre fila piştre durzî û niha gefa dikin li kurda. Ev na jî hîç nayê qebûlkirin ji aliyê Hemû va aliyan ve û netewên yekgirtî jî te dît niha we bi rapora we de hate diyarkirin ku yanî biryara 2254 anî ziman. Ev na wateya wê ku ev biryar bi kar bê wî çaxî desthilatdariya Heyet Tehrîr Şam namênê. Weke dibê ev kerta kerta zer e ji bo vê desthilatdarî. Em werine ser xala giringtir yanî komkujiyê ku dijî Durziya çêbûn ev na xeteke sor bû ji bo Îsraîlê. Îsraîl berê dixwaze ku ew sînorê başûrê Sûrî sînorê sînorê Sûrî pê re divê aram bê di bin kontrola Îsraîl de bê. Yanî berî niha jî wê dest nîşan kiriye parêzgeha Swêda dera Quneytra divê ev ne bê çek bin. Yanî dikarê bêjin weke bi erebî dibê mehmî yanî yanî dikarê bêjî weke dibê beşek ji Îsraîlê ne lê di erd xaka Sûrî de di warê ew ewleyê de. Ji bo wilo jî piştî wa komkujiya Me dît senatorê senatorê Emrîkî Ebraham Hemada ku bi xwe eslê wî Sûrî ye û xwîneke Durzî û Kurdî jî tê de heye û dostê Trump e serdana Îsraîlê kir û ji wir jî yekser hate Şamê û hinek yanî lihevkirin bi wan re kirin û behsa vê xalê bû û heta radeyekê hatiye qebûlkirin ku ew korîdora mirovane vebe di navbera Îsraîl Ama Sûriye bi hemî rengekî red diketin. Helbet Tirkiye jî li kêleka wan radiwestîtin bo vê mijarê. Ji ber ku Sûriye dibêjîtin dibe ev korîdor bo derbaskirina çekê qaçax her wiha parçekirina Sûriyeyê armanc li pey bihêtin. Rast e ev ji xwe ev ev tev û lebata Tirkiyê te dît berî çend rojekî piştî ew Kombûna Hesekê ya ku çêbû, yekser di wê rojê de Hakan Fîdan hate Şamê û ew biryara xwe vekişandina ji tevlîhevbûna guftugoyan li Parîsê wî biryar da, ne Sûrî da. Îro jî piştî ev yanî piştî ku hate destnîşankirin ku wê Îsraîl û Serokê Îsraîl yanî Wezîrê Îsraîlî Ewliyê û û Şêbanî wê li hev rûnin li Parîsê dîsa Weke weke şagirtekî Bakire Ehmed Şêbanî û Wezîrê Berevaniyê wê istixbarat anî ne weke aliyekî derewa dikin ew di vir de yanî ne ev heta warê diplomasî jî tê de nîne wa bir weke şagirdekî gotiba û nê niha divê hûn heta ji watê Tirkî fişarê dike ji ber ku Tirkî ne bi wê yekê re ku Îsraîl vê karî vê koridorê veke û ya di dua Ji ber ku li Parîsê eger Tirkiye ne pê re astengî çi ne li hemberî dirustkirina vê korîdorê? Îsraîl li ser ya xwe, Sûriya li ser redkirinê, li kêleka wan Tirkiye, aya Amerîka, welatên Ewropî bi taybetî Fransa dê çi rolekî bigêrin? Kî dê serkeftî bît? Belê ji xwe di vir de nakokî heye yanî civata Parîsê ne li gor kêfa yanî daxwaza Tirkiye ji ber ku di wir de wê hevpeyman Bawer dikim ne navendî jî wê bê pejirandin. Gelek xalên baş wê bêne pejirandin. Ji bo wilo jî Tirkî niha vê lez û bezê dike. Tirkî ne xwe ne lêskvanê sereke ye. Heta radeyekê dikarê fişarê bike li ser vê desthilatdarê lê biryara ya ji aliyê Swêda û navbera. Îsraîl wê de wê evna piştevaniya wê heye ji aliyê Amerîka ve. Em dişên bêjîn milefê Sûriya bi temamî ji destê Tirkiya hate der, qirar bi destê yekemîn li Sûriyayê êdî ne Tirkiya ye. Bi wicûda bi hêza Amerîka li Sûriyayê ji aliyekê din Îsraîl û heta welatên Ewropî vaya Fransa, Brîtanya, Elmanya bi hêz li Sûriyayê ne. Ji ber ku Tirkiye dibîne hêdî hêdî yanî ew ew dosyaya Sûriyê ji destê wê derdikeve, ji ber wilo jî niha dixwaze gefa li Hêzên Sûriya Demokrat dike. Ne dûr e jî niha wê bêje wa milîşyatên bi ser wê ve girêdayî ku hin êrîşa berdina Xalên Hêzên Sûriya Demokrat ev na ye ji ber wilo jî lê îro tiştekî nû heye ku îro Netewên Yekgirtî Encûmena Asayîşa dest pê kir behsa xala 2254 dike ev na wî çaxî ji destê ji Tirkî û hemû aliya derdikeve dibe navdewletîkirina vê proseyê, vê dosyaya Sûrî, em vegerina wê xala berê. Di vir de ez bawer dikim Tirkî ji metirsiya wê di vir de ye. Ji ber wilo jî ne dûr e şer derkeve nêzîk, hinek şerê ne ew şerê xurt bes ji bo Şer di navbera kê de hêja ye Zara? Mesela navroka Rêveberiya Xweser jî dibêjîtin amade ne hemahengî û kar digel Şamê bikin bo cêbecêkirina biryara 2254 ya Encûmenê Asayîşê. Lê demekî de heta nokeya Şam amade nîne guftûgûyan ne di nav xwe ya Sûriya ne jî li Parîsê dige Rêveberiya Xweser û Hesedê biketin. Dîsa gev ji Tirkiye hatine Evrûke dibêjin divêt Hesedê bibîte beşek ji artêşa niştîmanî. Eger ne me li pêş xwe dibînin. Pêşhat çi ne? Belê ji aliyê Kurda ve ji aliyê Hesedê ve tu kêşe nînin yanî ew amade ne xale yanî hikûmeta Sûrî desthilatdar bi xwe wê li hevkirina dehê Adarê nabê serê yanî îro Tirkî ji ber ku ji ber ji ber Tirkî ne raziye ji vê pêvejoyê niha ne nakeve bin berjewendiyê wê de ji bo wilo jî ew milîşyatên ku berê bi navê Cêş el Wetenî yanî ê Sûrî hebû navê wana îro ku di nava Wezareta Berevaniyê de ne li wa devera hên jî kontrola wa di destê Tirkiyê de ye. Ne dûre wê vana hinekî dest pê bikin, ne dûre şer hinek êrîşa li ser Hêzên Sûriya Demokrat bikin li aliyê Helebê bê wele li Dernedî bê li Sedê Tişrînê bê ji bo tevlîheviyê bike ji bo ev yanî ev xala he neçê seriya li hevkirinê. Ez bawer dikim yanî Çiqa rewş bi wê de herê hin û hin ew bandora Tirkî kêm dibe. Doktor Zara bila ev pirsa dimahiyê be ji hemû mêvanên xwe hemû heman pirsê dikim ji ber ku meraq dikim bersiva wê bizanim. Mesela daxwazên Kurdan di Sûriya nû de dibêjin Hesedê çekê xwe nadanît û yekeyeke serbixwe di nav artêşê dixwazît. Hîn dibînin hikûmeta Şera jî vê daxwazê red diket. Mesela fîdraliyetê ye ne merkeziyetê ye dîsan red diketin. Baweriya Hesedê jî nîne ku çekên xwe bidanît yan jî bi temamî bikevîte nava artêşê. Pêşhatên vê mijarê derheqî metirsiyên li ser Kurdan li Rojava Bakurê Rojhilatê Sûriyeyê çi ne bi taybetî piştî bûyerên li dijî Elewiyan paşî Durziyan çêbûn û navber navber her kes dizanît Rêveberiya Xweser bi xwe gotiye grûpên nêzîkî şerع hêrişî navçeyên Kurda dikin. Rast e. Ev ev desthilatdar tiştekî nadê Kurd e, ti mafa nadê Kurd e. Tev li ku ew biryara deheya darê imze jî kiriye lê ew tiştekî nadê yanî diyar e. Ji bo wilo jî divê Kurd îro yanî faktorê navdewletî ên ê navxweyî ji hemû aliyê pêkhataya ve ne tenê ev hêzên tundraw hemû nenavendiyê qebûl dikin. Yanî Kurd divê ji daxwaza federaliyê ve da nekevin. Sûriya ku nenavendî federal bê. Eha ger metirsî hebe ser êrîş na ez bawer nakim wê êrîşin berfereh bin ji aliyê çeteyên vê desthilatdarê ji ber ku ew dizanin ku Amerîka li wir e hêzên navdewletî li wir in Kurd bi xwe berî niha sê meha di pendava pengava Tişrînê de êrîş bi firokeyên Tirka jî kirin nikarîbûn Kurda bixin bostek erd ji wa bistênin bi wilo jî ev hewldan wê bi ser nekeve Kurd divê ji daxwazê xwe newne xwar û ti carî nebine şirîkê vê desthilatdara tundraw ku ez bawer dikim temenê wê kin dibe wê Sûriya bikeve bin xala do do pênc çar û wê bibe nenavendî federalî yanî ew tiştê ku Tirkî dibêje Colanî ez bawer bi ser nakim ji bo wilo jî divê helwesta Kurdî bêhtir yek bê û zelal bê û bi hişkere bêjin yanî nebêjin. Kewate min fam kir hêjaya Doktor Zara yanî. Amerîka welatên hevpeyman Tirkiya yanî Sûriya ji Îran û Rûsyê destê wan da derxist naxin destê Tirkiya bi dereceyek. Min vê fam kir ji cenabê hewa. Gelek spasiya te dikem. Doktor Zara Saleh akademîsyen ji Brîtanyayê.